Bajarê Wanê yek bi sembolekê xwe jî gelek navdar e di cîhanê de, ew jî zîkê wî ne. Niha li nav zankoya li zanîngeha Yüzüncü Yılı malekî bi navê Mala Pisîkan vebûye. Yanî işte mala filan kes, mala filan kes. Ev jî mala pisîkan e. Li vê derê pisîkê Wanê têne xweykirin û ji bo ku ev nesil ji nav neçe yanî têk neçe Hewldan hene li vê derê jî ev e oda mezin yêt pisîkê Wanê ne. Pisîkê Wanê bi tevahî em bêjin pisîkêt yêt spî ne. Lê belê hindekî wan çavê wan kesk û hêşî ne, hindekî wan her du jî zer in yan jî her du jî kesk in. Ji min jî hez kirine hatine derdorê min. Pisîkê gelekî şêrîn in. Çavê te jî xweşik in. Ev e 21 sal e nav wan de katiya me Genciniya me nav pişikana de. Mamosta niha halê halê vê neslê çawa ye? Halê nesla pisîkê wanê çawa ne? Yanî hindik dibe yan zêde dibe? Ne inşallah hindî ev merkeze hebitin te zêde bitin pişikê wanê nesla wê. Amaca me jî yanî nevîkê me nevîçirkê me ew jî bibîne van pişikan. Mesela evê evê li vî aliyê tam yek çavê wî hêşîn e yek çavê wî kesk e. Ji min jî hez kirine mêvanekî wan hatiye li vê derê. Hatine li derdorê min civiyane. Çira ewil e ku Pişikê Wanê tebîetekî wan jî ku ji avê ji avjeniyê gelek zêde hez dikin. Yanî gelek xweş dixwazin ku bikevine nav avê. Hewzekî avê çêkiriye ji bo ku pisîk bikevine Avê ji bo wî jî hatiye dabînkirin. 15 16 sal jî emrê wan heye tenê di dinyayê de di cîhanê de li bajarê Wanê û li bajarokê Wanê ev pişik tê dîtin. Belkî gelekî me nikarin bikevine hewzê lê ê van pisîkan ji wan re hewz jî çêkirine. Gelek mazîker niha vê menzerê vê dîmenê dibînin dilê wan dixerime. Ji ber ku bi milyonan masî li vê derê, kefalê Gola Wanê li vê derê û kesekî nikare bigire. Ji ber çi? Ji ber ku Di vê demsalê de ji aliyê Walîtiya Yêts Wanê ve girtina van masiyan qedexe ye. Yê ku girtin jî nêzî 1000 dolar ciza didin ji ber ku nesla van masiyan ji nav derçe wek tedbîrekî wek bergiriyekî hatiye girtin. Niha di Gola Wanê de yek tenê yek curekî yê masiyan heye ku jê re dibêjin kefal. Li hindek deverê Bakurê Kurdistanê jê re dibêjin tenê masiyê Wanê. Ji ber ku Gola Wanê zêde bi soda ye û bi xwê ye, nikare curên masiyên dinê di nav vê avê de bijîn. Di dawiya Gulanê de heta dawiya Hezîranê masiyên kefal ku jê re tê gotin tên van çeman û di nav van çeman de ji ber ku hêka xwe danin di navbera meh An jî me hûnî van de hêka xwe deynin, dikevine nav hewldanekî zêde. Piştî ku hêka xwe danîne nav ava şêrîn, hema di nav du hefteyan de ew hêk dibine masî û ev masî ji wan çeman dertên û ber bi Gola Wanê ve diçin. Vê kêliyên ku masî koç dikin û hêkê xwe datînin, herî xweş li bajaroka Erdîşê tê dîtin. Ji ber wê jî gelekî xelk, gelekî wênegir têne li vê derê ji bo ku van kêliyan resim bikin, tescîl kin, rîkord kin li gel xwe. Her kes li pê rizqê xwe ye. Ev çivîk û teyrên ku li ser me wiha diçine tên û bi milyonan li vê derê civiyane ji bo ku werin van masiyan bixwin. Ew jî li vê derê ne û yek martiyek, yek teyrekî ha we vê dengê sakir ev deng deng ne dengê çekê ye. Ev deng dengê sîstemekî otomatîk e. Du deqe, sê deqe carekê ev deng derdixe ji bo ku van martiyan, van teyran biveciniqînin û ji masiyan dûr bikin. Heger ku van teyran ji van masiyan dûr nekin, îhtîmal e her martiyekî dikare diçe pênc masiyan bixwe û bi sedhezaran li vê derê martî. Heger ku zêde bi ser van masiyan de werin, belkî bikaribin nesla wan biqelînin jî. Yanî bêguman hatina vê derê, dîtina vê menzerê. Û temaşekirina van masiyan kêfekî mezin dide xelkê me û xelkê me tên vê derê di meha Remezanê de jî tên li vir sohbetê xwe dikin. Mamo û hûn çî hevin ez benî? Tu kurê mamo yî. Çawa ne menzerekî çawa ye? Pir xweş e, pir xweş e. Çiqa welatê me zengîn e maşallah. Tabii, belê, belê. Cal van masiya binêre, cal vê avê binêre. Aynen wisa, belê. Erê Xwedê. Erê. Ara te û kurê te çawa ne? Mesela bav û kur hûn bi hev re derketine, di vê meha Remezanê de derketine seferê. Wextê xwe derbas kir heta ku mela got Allahu Ekber. Qet aciz dike yan nexwe? Ê deja niha însanê vî zemanî weke yê berê nîne bi ji hev re zêde durist nîne. Navê kurê te çi bû? Tekîn. Te li ser Tekîn got ev yan na? Na ya ma ez amiye dibêjim. Tekîn te çi kiriye wala ji te aciz bûye babo. Nizam. Ez tiştekî nizanim. Ez amiye dibêjim. Wala te li ser Tekîn got. Na her kes xwe re dixwaze. Tişta ku min ji te fehm kir te li ser Tekîn got yan na? Ê ola bilir. Belkî te dîrek nekarî jê re bêjî tu ser min de tu jê re mesaj dişeyînî. Şîretê bavê te herî ku di serê te de wiha cî girtiye çi şîret li te kiriye? Sadece ji min re zaf dibêje durust bisene. Her zaman. Dibê çi? Sadece durust bisene. Durust yani tu zemanî yanlış hereket ne ji çevre xwe re ne ji eqreba xwe re ne ji birayê xwe re bavê xwe re yanlış neke. Her zaman durust be. Peki tu li ser şîreta wî disekinî yan na? Heta ji diqedînim disenim. Meha Remezanê ya. Belê. Meha Remezanê ya. Ji ber ku derdorê hemû Wanê bi zozanên bilind, bi çiya û baniyên bilind girtî ne, ji bo wê jî penîrê Wanê li cîhanê nav daye. Yanî dema kesekî were Wanê bipirse bêje ez ê li Wanê çi ji xwe re bistînim, bêguman dê jê re bêjin wela tê herî penîr bistînî, penîrê bi sîrik, penîrê bi mendê, toraq, jajî. Welhasil ji ber ku penîrê Wanê li temamê cîhanê nav daye, ji ber wê jî bazarekî wî jî bi navê Bazara Penîran heye. Wek hûn dibînin hemû mamûlên yê bajarê Wanê li vê derê têne firotin. Cawere cawere merheba ji te û fotêla te re. Penîrê Wanê tu dixwî yan na? Zikê penîrê ye? Zikê penîrê ye belê. Paqlewa jî li wê bê heta ez pêxaneyê nexwim naçêbîtin. Paqlewa, goştê goştê heywanı bî çi bî tem heta penîr neyêtin penîr olacak. Allah Allah. Heyat we penîr zaf xweş e. Ê belê ji xwe xuya ye ku goşt jî xariye û penîr jî xariye û mala wî ava ji wî û fotêla wî re. Yanî serê sibê serê sibê tê xwarin yan piştî şîvê jî hûn. Walla penîrê Wanê genellikle hema serê sibê bî, nîvro bî, êvarê bî, qet çi saetan bî, di wextê dişxewêr, çi wextê tu hişyar jî bî tu dikarî bixwe. Wextê ne cira? Wext çi nîne bo penîrê Wanê. Allah Allah. Mesela xelkê ku xerîb, em bêjin memûr in, tirk in. Xerîb zaf jî hez dikî. Yê memleketî Wanî çûne Batiyê de çûne Îzmirê, Aydinê, Îstenbulê em devamlî wan re dişînin. Erê. Mesela birayê wana Îzmirê ne em devamlî penî ji wan re neşînin, ewana bê penî îdare nakin. Xwe dixeydînin yanî. Xwe dixeydînin. Malê me li Îzmîtê ne penîran ji wan re dişînin. Tu jî dişeynî. Em dişînin ji wan re dikirin birê. Tu haqasa camêrê yanî. Ê wellahî camêrê xwe perê xwe birê dikan. Camêrê perê xwe birê dikan ji wan re dikirin. He yanî. Ew ji me re zeytûna dişînin, rûnê rûnê zeytûnê dişînin, em ji wan re penîr dişînin. Berdêl e yanî. Berdêl e. Teq teqas dikin yanî. Dema ku hûn hatin hemû mamûlên yê penîrê Wanê, rûnê û malê, jajî her tişt li vê derê heye. Qiralê vê çarşiyê tu yî yanî. Erê erê qiralê vê pasajê ez im yê vê çarşiyê. Mîr tu yî yanî. Mîrê Botan, mîrê vê deştê, mîrê Serhatê ez im ez xulam. Navê te çi ye? Navê min Mehmed Emîn e. Mîr Mihemed Emîn. Mîr Mihemed Emîn tu xelkê ku derê? Ez Ertoşî me ez gûyî. Tu Ertoşî. Belê. Ji kîja bavkê Ertoşî? Ez Xaviştan im. Xaviştan im. Xaviştan. Ser çava. Mamûlên îsal derneketiye hîn. Mamûlê îsal derketiye ez xulam. Derketiye panîrê Belê belê panîrê pazî ye. Kîja ê pazî ev e? Panîrê pazî ye her dijê pazî ne. Ez tiştekî ji we re bêjim temaşevan ezîz mesela panîr wextê ku hindek kufkî jî kere keve serê nebêjin aa em ê bavêjin ev panîr. Penisîlîn e îlac e îlac. Ew derman e derman a bila bila Mîr Mihemed Emîn bêje. Niha ew panîrê bo te bêjim yek kevin dema û köfkî bû, rej bû, ew pelisîne bo kanserê, bo şekerê, bo kolesteroyê, bo bütün dermanan ilace bîrebîr. Belê, belê, belkî. Yani tıp alanında yani eve tecrübe ki ne çêbûye yani. Belkî te hinekî zêde pê de çû. Ne ne zêde nabçi min kêmasî gotiye. Ne babo min kêmasî gotiye min zêde negotiye. Mîr Mihemed em meştera got mîrî te ew kî te tu zêde pê de çû. Xwe pê de zêde zêde pê de neçû yani. Te kanser xiste berê û şeker. Ne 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 tıp alanında her soruşturmuş bikin birê min. Xwedê zêde pê de neçû termîna te jiyan. Hemekî zêde kir. Hindekî ama kirtekî. Kirtekî zêde çû ne kekê. Wallah kirtekî zêde çû. Lê baş bû dîsa mubalağa jî baş e. Mîr Mihemed Emîn mutevazî jî nefsa wî jî piçûk e mala wî ava. Lele dilber seytima wale şaveti mi şavete dilemini teravalini ke Bê Seytexanê gundê me meraxa mîrê zira mîrê ta tozê bi sê terzane bi gulik û bi qendik û wa bi bindikê divê bi xal û xetê dîlbera meraxa bi keta meraxa mîrê zira bi bi mîrê zilm û zora şîka du giliyê min bikin nigê min qeydê xe destê min kelemçê xe suyê min lelê xe sed û yek dar binê nigê min xe 101 sal fendiq ceza û fendiqê min ji mistan dibû ay. 101 sal ceza û fendiqê min ji mistan û berê min dane sîno bê Zonguldaxê nava adê behre nava qemerê qatilê me bûsxana Sivêrekê hevalê hogirê min ji be pirsîn ku ceza û cirma te çi ye min got mala we mîratê qew nizanin. Min ê ra mûzanekê ji xal û xetê dîlbera Emer Axa kerem kiribû. Emer Axa mîrê zirav e mîrê zilm û jor zor e şika di giliyê min bikin. Nigê min qeydê xin destê min kelemçê xistiyê min lelê xin 101 dar binê nigê min xin 101 sal ceza û fendiqê min ji mistan dibû. Bêgê dîna li bana xatirê ramûsana dîlbera min bi got cezayê min tune ne.